Dayik, Zarok, ziman û perwerde. Mülkê bir tane. Mirovek çawa fêrê zimanê xwe yê zikmakî dibe? Dema ku têgihên ziman, perwerde û dayikiyê digêjin hev, bedewiyek derdikeve holê. Dayik dê rasterast bi perwerdeyê vegirî dayiye û bê cudayî, temen, zayend, ançand ji her tiştî bi qîmettir e. Ew di hemû aliyên xwe de di jiyana zarok û civakê de rêkopekiyê diafirîne û diparêze. Zarokek berî ji dayikbûnê jî bi rêya diya xwe dest bi têgihiştina cîhanê dike. Dayika ducanê ji ducaniyê û pêve berpirsyariya zarokê xwe digire ser xwe. Zarok berî ji dayikbûnê dest bi naskirina zimanê dayika xwe dike. Ew bûyerên ku di dema ducaniyê de pêrev rûbirû dimîne, bi dayikê re dijî û mîna dayikê ji bûyerên erênî û neyînî bandor dibe. Bi kurtasî zarok berî ji dayikbûnê bi rêya diya xwe dest bi naskirina zimanê dayika xwe û perwerdeya li ser jiyana piştî ji dayikbûnê dike. Divê bêzanîn ku tevgerîna bi vê hişmendiyê di jiyana zarok de dê encamên baş an jî nebaş biqewîmin. Bi spor dibêjin ku herçend pêşveçûna kesayetiyê di tevahiya jiyana mirov de rastî guhertinên cûr bi cûr tê jî bingeha avayiya kesayetiya kesekî di zikê dayikê de dest pê dike û di zaroktiyê de têdanîn. Ji ber vê yekê têkiliya dayikê ya dwarê zimanî de bi pitika xwe re di zikê wê de dest pê dike. Ji bo wê em dikarin bibêjin ku pênasekirina zimanê dayikê di pirî zimanan de di heman peyvê de ye. Li belê di zimanê Kurdî de wek zimanê zikmakî tê binavkirin ku behsa pêvajoya ji dayikbûnê û destpêka fêrbûna ziman dike. Ji peyvên zik û mak pêk tê. Di zanista biyolojiyê de tê gotin ku hesta bihîstinê ya zarokan a anatomîk zûtir ji organên din ên hestî bi pêş dikeve û bi vî rengî bandora dayikê li ser zarokên xwe bi rêya fonksiyonên bihîstin û bersivdayîna deng bêhtir tê xurtkirin. Li ser vê esasê pisporên ziman dibêjin ku zarokek hîn berî ji dayikbûnê dest bi naskirina zimanê xwe yê zikmakî dibe. Ziman û tonê deng ku dayik bikartîne li vir girîng in. Ji bo wê di pêvajoya ducaniyê de xwendina pirtûkekê bi dengekî bilind, guhdarîkirina mûzîkê an vegotina çîrokekê di pêşveçûna zimanî de gelekî bi bandorin. Ji ber ku ev deng di wê qonaxa zû de jî di bîra wan de qalibek zimannasiyê çêdikin. Zarok piştî ji dayikbûnê bi hêsanî xwe diguncînin van dengan. Di vê hesasiyeta ku di dema ducaniyê de tê nîşandan berdewam bike û piştî zayînê jî zêde bibe. Zarok ji roja ku çavên xwe li cîhanê ve dike ve bi diya xwe re di nav têkiliyê de ye û vî rûyê ku cara yekemîn dibîne qet ji bîr nake û di hembêza diya xwe de evîn û hezkirinê diceribîne. Ew her çend gotinên ku ji diya xwe dibihîze fêm neke jî gav bi gav bi komkirina wan gotinan ji xwe re bîrekê amade dike û diaxive. Ji bo wê zimanê zikmakî bi zorê nayê fêrkirin. Zarok taybetmendî û avaya rêzimanî ya zimanê xwe dawirdora xwe ya xwezayî de peyî perwerdeyek fermî fêr bibin, dema ku peyv dimêjî de bicih dibin, hêdî hêdî tên bikaranîn. Ev pêvajo xwe dispêre rastî û teqlîdkirinekê dijwar. Zarok bi teqlîdkirina dengên zimanê ku li dora wan tê axaftin û bi dayîna wateyan ji wan dengan re ziman fêr dibin. Zimanê zikmakî yê ku di pêş dibistanê de tê hînkirin, bi rêya perwerdeya ku di salên dibistanê de tê wergirtin dewlemend dibe û kapasiteya wî bi pêş ve dikeve. Zarok bi gelemperî di sê qonaxan de ziman fêr dibin. Qonaxa yekemîn berî ku ew dest bi axaftinê bikin û dema ku ew peyvên xwe yên pêşîn dibêjin. Rola dayik û malbatê li vir a sereke ye û gelekî girîng e. Ya duyemîne, gava zarokek bi hilbijartin û naskirina peyvan dest bi axaftinê dike. Li vir zimanê normal ê ku di nav malbat û jîngeyê de tê axaftin dikeve dewrê. Qonaxa sêyem bi jiyana dibistanê ya zarok dest pê dike. Ji ber ku gelek saravayên herêmî hene. Zarok li gorî tiştên ku ji malbat û hawirdora xwe dibihîsin, zimanê xwe yê axaftinê bi pêş dixin. Ji kêliya destpêkirina dibistanê ew bi gotinên ku mamoste erê dike yan ji red dike re rûbirû dimînin û axaftina xwe li gorî wê diguherînin. Li vir girîngiya perwerdeya bi zimanê zikmakî derdikeve holê. Ger ku zarok bi zimanê dayika xwe perwerde bibe, di jiyana xwe de serkeftî dibe. Perwerdeya bi zimanê dayikê pergalek perwerdeyî ve dibêje ku tê de hemû mijar bi zimanê dayikê yê xwendekar têne hînkirin. Zarok tevahiya bernameya xwendinê û dersan bi karanîna materyalên perwerdeyê bi zimanê xwe yê zikmakî fêr dibe. Tê gotin ku zarokek ji xeyînê zimanê xwe heta 6-7 saliyê dikare çend zimanan bi hev re fêr bibe.
Kesin bihtir zimanan bizanibe, asuyên wan firehtir dibin. Libelê ji bo her kesî zimanê zikmakî yek û ji dayika xwe fêr bûye, xwedî girîngî û çiyekî bêhempa ye. Mirov bi rêya zimanê xwe hemû pêşketinên hest û ramanên xwe yên dêrûnî, takakesî, malbatê û neteweyî fêr dibe. Fêrbûna zimanekê din alîkariya mirov dike ku bi mirovên bi neteweyên din re têkiliye deyne. Ev pêşketinek erênî ye û dikare jiyana wan hêsantir bike. Fêrbûna zimanekê din dibe ku ji bo wan dezavantajek be. Lêwendakirina zimanê wan ê zikmakî dê bibe sedema bêparkirina wan ji nasname, yekparebûna wan a hestiyarî û dêrûniyê. Her kiryarek ku dayikek di jiyana xwe de bike, bandorê li zarokên wê dike. Bi heman awayî, helwestên mirovên din ên nidora wan jî bandorê li zarokên wan dikin. Divê were qebûlkirin û fêmkirin ku her çend bandora wan ne bi qasîya dayikê girîng be jî, ew dîsa heye. Bi taybetî bav, pêwîst e hem barê dayikan sivik bikin û hem jî ji bo zarokên xwe bibin modelên erênî. Divê ev jî neyê ji bîr kirin ku zarok mîna şitlekê ye. Çawaniya xwedîkirina wê diyar dike ka ew ê çawa kok bigire, bi pêş bikeve, mezin bibe û fêkî bide. Bi kurtasî em dikarin bibêjin, ew rastiyek zanistiyek û ji sedî heştê pêşveçûna karakterê mirov di navbera temenê 0 û 7 salî de çêdibe. Ji ber vê yekê zarok hewcene ku bi awayê herî guncav û çêtir bi zimanê xwe yê zikmakî werin perwerde kirin. Da ku ew bikaribin, di mezinatiyê de jiyaneke rast û serkeftî bijîn.